Taxê Enkawe êke ji herî mezin taxên bajêrê Hewlêrê ku zêdetiriya wan a mesîhî ne di nav de dijîn û çendîn kenî zêdetir ji şeş kenîsa li nav vî taxî de hene û ev taxe taybet e ji mesîhiyan mesîhî dihên ev roj jî ku roja ji dayikbûna Hezretê Îsa pêxember e ku berî 2015 sala ji dayik bûye mesîhî dihêne vê re vê rojê sax vedikin û vê rojê êkodo pîroz dikin û cejna êkodo pîroz dikin vê rojê de ku Îsa pêxember jê dayik bûye. Min divêt amaje pê bikem. Ev wêneyê naverastê yê Îsa pêxember e ku roja ji dayikbûna wî ye, her wesa ev e dayika wî Meryem Meryem e, Hezreta Meryemê û her wesa Mar Yûsif û çendîn wêne û peyker li dewrûbera hene. Wêneyê giyanewera heye ku ew serdemê wî de pîrozbayî hebûye ku şîr daye wî û her wesa rêk li wî asan kirî, rêk li wî vedikireve. Ev wêne hîn dibînin çendîn xanî ne li ser demê kevin hatine çêkirin wek şêwazekê kevin. Ev hemî wêne ku xaniyê wan bûne li wî serdemî de. Min divêt amaje van her sê peykera jî bikem. Ev her sê peykere yê serdemê Îsayî ne ku zerdeştî ne. Zerdeştî li wî serdemî jî de her hebûne. Ev hemî wêne ne ku ev wêneyekî melaîketekî ye ser şêwazê ewan e danayî. Û her wesa ev kenîseya tejî ye ji wêneyan vê roja ji dayikbûna Îsa pêxember de Mesîhî dêne di nav vê kenîsê de pîrozbaya êkodu dikin û vê cejnê li êkodu pîroz dikin û pitir xwe nêzîkî Xwedê dikin û pitir soz û peymana digel Îsa pêxember nî dikene ve. Bi helkefta ji dayikbûna Hezretê Mesîh Îsa, silavên Xwedê li ser bin, li taxê Enkawe, Mesîhî evê helkeftê li hevdu pîroz dikin û dixwazin hemû netewe pêkve bi aştî û azadî bijîn. Welatiyekî Mesîhî dibêjît, Di evê rojê de dixwazim xweşî û girnejîn bikevîte ser rûyê hemiyan. Dixwazim keyfxweşî û girnijîn bikevîte ser rûyê hemiyan. Bi vê roja giring li dev me, hejêkirin û aştiyê ji bo hemû cîhanê dixwazim. Ji Enkawa aştî û hejêkirinê ji bo hemiyan çakiyê û viyanê dixwazim. Piştî hatina grûpê DAIŞ, zêdetir ji 250,000 mesîhî ku ji wî Herêma Kurdistanê bûyne, endamekê civata Iraqê dixwazît hemû mesîhî vegerine ve warê xwe û tundrewî jî ji nav biçît. لەدایکبوونی حەزرەتی مەسیح و پێغەمبەری موسڵمانان محەممەد، درشتی خوا لەسەر بێ، پیرۆزبایی لە هەموو مللەتی ئیسلام و مەسیحی دەکەم چی لە عێراق و چی لە کوردستان و چی لە عالەمدا. دەلێم هیوادارم ساڵی داهاتوو ساڵی ئاشتی بێ بۆ هەموو عێراق و بۆ هەموو زەوی. هیوادارم پێکەوە ژیان بەرەو باشتر بڕوا. Di Herêma Kurdistanê de Misilman û Mesîhî û Kakeyî û Zerdeştî û Êzdî ku li her êk ji parêzgeha Hewlêr û Duhok û Silêmanî û Helebce û Kerkûk dijîn. Berî du roja jidayikbûna Pêxember Muhemedî bû. Ev roj jî jidayikbûna Îsa Pêxember ye. Her çend e çendîn olên cuda cuda li Herêma Kurdistanê hene lê Herêma Kurdistanê hemî pêk ve di baweşa xwe de girtîne. Eyas Abdullah NRT, Kenîsa Mar Yûsif, Enkawe.